Piştî derbasbûna du rojan bi şer û pevçûnên sivik, îro piştî nîvro DAIŞ vê bêdengiyê şikand û girê Miştenûrê bi hawnan topbaran kir. Lê li gor agahiyan tu ziyan neketine di nav şervanên Kurd de. Li gor Gofermandeyê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê raghandî ku niha 55% ji bajêr di destê şervanên Kurd de ye. Piştî got tenê 20% mabû di destê Kurdan de berî şandina hêzên pêşmergeyan bo Kobanê. Rêxistina teroriya DAIŞê destê xwe yê qirêj ji avêt meşixtên li ser sînorê Bakurê Kurdistanê û Kobanê. Got ji roja sêşema borî ve DAIŞ kelûpelên wan dişewitînin û talan dikin û li ber çavê heresên Tirkî otomobîlên xelkên sivîl tên şewitandin û dizîn. Got Tirkiya heta niha nehiştiye xelk tevî sewalên xwe derbasî Tirkiyê bibin. Tê zanîn ku hêzên pêşmergeyan çeperên DAIŞ li gundên Rojavayê Kobanê topbaran kirin bi rokêtan û mûşekan û balafirên hevpeymaniyê duh tenê başûrî bajêr bi çar êrîşan kira armanc û şer giran bûbû ji aliyê rojhilat ve. Bo programa ARK Bahar Derwîş.